Û piştî ku Başûrê Kurdistanê bi êrîşên dronan re rûbirû ma, kampanyaya Dana Gaz ku hilberînera sereke ya gaza xwezayî ye, li zeviyê Kormorê karê xwe rawestandin. Ev yek jî bû sedema kêmkirina kehrebeya nîştîmanî û welatî ji bo bidestxistina tûpa gazê ketin dorê. Li Başûrê Kurdistanê êrîşên dronî bûn sedema qutbûna kehrebeya niştimanî û kêmbûna buhabûna sotemeniyê. Piştî ku bi 8 dronan êrîşî bajarê Hewlêrê hat kirin, kompanyaya Dana Gaz hilberandina gaza xwezayî li zeviyê Kormorê li sînorê parêzgeha Silêmaniyê rawestand. Hevdemî vê ew gaza ku berê hilberandiye û di ambaran de parastiye, bi çend tankeran veguhestin. Ew jî bû sedema qutbûna kehrebeya niştimanî li seranserî Başûrê Kurdistanê û welatî şeva borî di tariyê de man. Hevdemî vê yekê ji ber birîna kehrebeyê li gundê Coblax ê ser bi qezaya.